بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Gelî biram di vê dersa me de em ê behsa çêbûna Pêxember aleyhi selatû weselam bikin. Xwedê Teala ev roniye ha ku da dinyayê bi destpêka wênakê bi çêbûna Pêxember bû aleyhi selatû weselam. Xwedê Teala Muhammed hilbijart da ku bibe taliya pêxembera. Yani pêxemberê taliya. Ti pêxember piştî pêxember aleyhi salatu vesselam nayên. Û rayên û qurmê malbata pêxember aleyhi salatu vesselam di rûmet û şerefê de çûne xwar. Yanî maleke bi navûdeng e di nav ereba de, maleke bi qîmet e, maleke Pêxember aleyhî selatû weselam karê bêjê û pesnê xwe bi mala xwe bidê. Pêxember aleyhî selatû weselam bêjê Dibê Xwedê Teala Xwedê Teala Kînane ji zarûyê Adem hilbijartiye. Û Qureyş û Qureyş yanî eşîra Qureyş ji zarûyê Kînane hilbijartiye. Û Benû Haşim got kalkê Pêxember aleyhî selatû weselam Benû Haşim ji Qureyş jî hilbijartiye. Û dibêje ez jî ji zarokê Benû Haşim jî hilbijartime. Bê ez neqandin bi neqandin im. Pêxember aleyhî selatu weselam. Taban meqamê nubuwetê, meqamê pêxemberiyê ev divê. Divê ku wilo bê. Divê însanekî neqandî bi neqadin vê. Pêxember aleyhî selatu weselam Taban wek kurê Haşim wek yek ji zarûyê Haşim e Pêxember aleyhî selatû weselam Pêxember aleyhî selatû weselam kalkê wî Haşim û kalkê wî Ebdulmutalib Ji ber ku ji malbatekê weke me got gelî bira ji malbateke xuya bûn û bi sebebê sedema Pêxember aleyhi selatû weselam sedema Pêxember aleyhi selatû weselam jiyana wan jî hate parastin. Jiyana Haşim û Ebdulmutalib jî hate parastin. Gelî bira zeamet piştî Haşim re hate ji Ebdulmutalib re got kalkê Pêxember e bavê bavî wî ye. Ebdulmutalib xewnekê dibînê ava zemzem ava zemzem hatiye çikandin av nemaye winda bûye zemzem winda bûye û karê avdana hecaciye wextê têne hecê mesuliyeta wê nake bi Ebdulmutalib ve hatibû girêdan. Ebdulmutalib xewnekê dibîne sê roja li dûv hev, sê şeva. Dibîne ku emrê wî tê kirin ku ino zemzem bikole. Ew jî çê ser zemzem disekine, dibê cihê wê na, cihê winda bûye, lê belê bi teqdîra wê dibêje dihedidênin û weke dibêje dibê tehdîd dike û dikolê. Û dema ku dikolê nezrekê didê. Dibêje dibê ya Rebbî, Eger ez avê ez zemzem bibînim û eger Xwedê Teala deh kura bidê min, ez ê yekî ji wan nakim, xima qurban ji ber Kabê ez ê wî bigurênim. Xwedê Teala zemzem jê re derdixê. Zemzem dibînê avê, kêfa wî tê û Xwedê Teala jî deh zarokan jî diyê de. Dema ku tê di navbêna wanakê de bêş bikê, bêş yanî qira ha bikê, wextê ku derdixê dikişênê darik dikişênê dibînê wayî darikê Ebdullah a. Kurê wî Ebdullah. Ebdullah kî ye? Bavê Pêxembera aleyhî selatû weselam. Ebdulmuttalib Ebdullah digirê û tênê deqena nezera xwe pêk bênê, tênê deqena bênê Kabê di wî bigirênê, xelkê Mekkehê dikevine pêşiya wî de û mina wî dikin. Çilo vî kurî bigirê? Ez çi bikim? Hal çi ye? Ez çilo xwe ji vê çîrokê xelas bikim? Dibêje Dibe çûye li cem pîrekeka falvan. Falvan ya ku falê dibekê. Ereb bêjin bi imraetun arrafa. Çûye cem pîrekeke falvan jê re dibêje, dibêje dime ez çi bikim? Ez ê ev kur ê gurandinê ye. Dibê neam. Ew qedeha ku deh darik tê de bûn, bi zarwê te deh zarwê te bûn. Tê du darika tenê bixiyê de. Tê darikekê bixiyê de bi navê Abdullah û tê darekê bixiyê de bi qabilê wê nake bi deh deveha. Û tê bikişênê. Got navê Abdullah derkevê tê vegerênê û tê deh deveha xê qurban jê re. Û tê dîse kişênê. Got navê Abdullah derkevê tê deh devehî dî jî kê tê jê re xê qurban. Û tê wilo bike heta ku navê Abdullah dernekevê derkê deh deveha derkevê. Dibêje dê bi qudreta Xwedê Teala der kişandiye û her navê Abdullah derdikeve, her navê Abdullah derdikeve heta ku bûye 90 deve. Cara talî darik kişandiye deh deveha bû sed deve. Bû sed deve qurbana kurê wî Abdullah ji bo xatirê ku wî negurênê. Ji bo wê yekê li cem ereba gelî bira di tarîxa ereba di mêjûa ereba de xwîna zilamê ku werê kuştin xwîna wî sed deve. Ji vê çîrokê hatiye. Diyet recul mia min el ibil. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêje dibêje dibê ena ibnu zebiheyn. Ez kurê we her du kesa me ez kurê we her du kesa me ê ku yani emir hatibû ji we re ku kurê xwe bikuşin. Yani werne kuştin ji bavê we. Ez kurê İsmaîl im ku Xwedê Teala emir da İbrahîm ku wî bikuje, wî bigurêne û ez kurê Abdullah im ê ku Xwedê Teala bavê min wextê di pêşê de di qirayê de navî derketibû de qena min bixê qurban ji bo xatirê ava zemzem. Roja duşembê. Roja duşembê dozdehê heyva Rebî'il Rebî'a yekem Rebî'il ewel Xwedê Teala izin da ku dulavaniya wî dakeve ser beşeriyetê. Xwedê Teala izin da ku dinya were guhertin. Xwedê Teala da izin ku Pêxember aleyhî selatû weselam derkeve dinyayê. Taban berî vî wextî Pêxember aleyhî selatû weselam emrê wî heftmihî bû, zikê diya wî de bavî wî wefat bû. Abdullah bavê Pêxember aleyhî selatû weselam wefat bû, Pêxember emrê wî nakê heftheyî bû zikê diya xwe de. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam hate dinyayê. Roja ku çêbû dibê çar hedesên mezin, çar rûdawên mezin li dinyayê ketin. Yek jê dibê qesra Kisra hate hejandin. Ya duwem dibê senemê ereba gelek senemên ereba ên Mekkeyê de ser rûyê xwe de hatine xwar. Dibêje di golek hebû Buheyra, goleke mezin hebû Sawa di mintîqa Semawa li Iraqê de îbadet li dora wê dikirin muqeddes bû, dibê ava wê çû xwar û hate çikandin. Û agirê mecûsa ê ku îbadeta wê dikirin di wê rojê de hate vemirandin û hate tefandin. Çi çêbûye? Pêxember hatiye dinyayê. Aleyhi salatu vesselam. Melayê Cezerî rehma Xwedê lê bê dibêje di vê çîroka çêbûna pêxember de dibêje dibê ismê te ye mektûbê di dîwanê qidem de. Herfek qelemê ilmê bi teqwîmê reqem de. Eşkal û xetên daîre niqteyê ilm in. Ev neqş û mîthalên di xeyalatê edem de. Mîm Muhammed, mîm metla'a şemsa ehed ayîn sifet kir. Lami', lami' ji ereb birqê li fexarê ecem de. Da şahid bin, da şahidê esma bi hemî wecî binasin. Yek mesleyê semed kir, bi yek neqşê senem da. Roja ku Pêxember aleyhî selatu weselam çêbû, qesra Kisra tê hejandin. Diya Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje bê dema ku Muhammed roja ku çêbû, ronîk daye azmana, Qusûrê Şamê piştre hat naskirin. Qusûrê Şamê. Bi wê roniyê ronî bûne. Qisûrê Şamê. Ulema dibêjin dibê ev mizgîniya yekem bû ku wê Îslam bigihê Şamê. Daweta Pêxember aleyhi selatu weselam wê bigihê Şamê. Gelî biram dibê dema ku Pêxember aleyhi selatu weselam çêbû diya wî Got ku kes xebera çêbûna pêxember belav neke heta ku xeber bigihê Ebdulmutalib kalkê wî. Ji ber kalkê wî gelek weke dê elemat dîtin û kurî wî na evê got zikê diya wî de elemek çi jêr gotina zanin ku inu tiştek heye. Çûne mizgînî danê de. Mizgînî danê de hema pê hesayê bi bez hatiye. Ser çêbûna wî hazir bûye. Ew girtina û danê de ew maç kiriye. Hembêza xwe vekiriye û yekem kar pê kiriye çûye li Ke'bê tewaf kiriye û pêxember di destê wî de. Bêhna wî dikê. Taban neviyê wî ye. Ereb dibêjin bi kes şêrintir ji kur nîne illa kurê kur. Vêca ev ne kurê kurekî adî ye. Dibêje dê ew aniya jem diya wî vegerande jem wê na bi rê de hema ku giha jemê ya Amîna min avê wî xiste Muhammed. Semmeytuhu Muhammed. Û navê wî aslan heye. Navî hazir e. Di Încîlê de navî hatiye. Tewratê de navî hatiye. Di wir de Ehmed e, di wir de Ehmed e û di Îslamê de bû Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Gelî biram diya wî dibêje dibê dema ku Muhammed derket ji zikê min derket destê wî her du destê wî li erdê bûn û serê wî hatibû hildan li azmana dimeyzan. Çêbûneke ne weke çêbûna zaroka ye. Taban Xwedê Teala Qur'ana pîroz de dibêje dibê tebbet yeda ebî lehebin we teb. Ebû Leheb zanî kî ye? Ebû Leheb amê pêxember e. Ê go şerê pêxember kir. Ê go bişareta cehenemê jê re di Qur'anê de hatiye heta hetayê misilman wê bixwên vê bişareta enu weke dibêje cihê wî ceheneme ye. Dibe kolek hebû, ebdeke wî hebû, navê wê nagê Thuweybe bû. Dibe dema ku Muhammed çêbû, ez bi baz xurtî ez çûme cem Ebû Leheb. Dibe ez çûme cem wî nagom gotiye gom go ya seyidî, mîrê min, seydayê min, mizgînê mil te jina birayê te rehet bû, zik da û mizgînê mil te Xwedê Teala kurek da birayê te Ebdullah. Dibêj kêfa nema zanî bû çi bike ku gotiye got here min azad kirî ser vê mizgîniya xweş. Ebû Leheb Seyîdê Tuweybe ew azad kiriye dibêjin ulema dibê her roja duşembê her roja duşembê ezabê Ebû Leheb di cehnemê de wê kêm bê ji bo xatirê vê mizgîniya helakê. Ê çawa însanekî hiç pêxember bike û ser riya wî nake bimire. Pêxember aleyhi salatu vesselam gelî biram adetek ji adatê ereba hebû ku zarokê wa çê dibûn di bajara de zarokê xwe dane pîreka taşîr bidin û wa bibine beriyê. Çima? Dibêjin divê ji ber ku bajar cihê xirabûna ziman e. Fesaheta wa namêne, belaxeta wa namêne, quweta wa tiştegaliyê de namêne. Têne meşgûlkirin bi ehwalê dinyayê. Ji bo vê yekê pîrekê Benî Se'd hatin. Dema xwe de hatin xuyayê mûsimê wa hebû. Dibê hatin hatine Mekkeyê teqina her pîrekekê kurekî bi xwe re ji xwe re bê. Yek dawanakê de hebû pîrek digotin Helîmet Sadiye. Helîmet Sadiye dibêje dibê wextê ku em hatin digo em derbas bûne Mekkeyê ku kes ji pîreka nema ille ehlê Muhammed got got digore va kurekî me heye. Wê lê pirsin wala kurek sêwî ye. Babîna wefat bûye bi devjê berdan. Lê bavî çi bavî wefat bûye. Kalkî wê çi berekî? Diyayî wê çi berekî? Em dixwazin yekî kurê dolemendekî bavî sax bê deqena pey wî nakere pere bigire ma karê tiştekî pey wî re bihesilînin. Mal û mewdanekî pey re bigirin. Helîme dibêje dibê kesekî ew nebir û dibê ez jî zeîf bûm. Singê min şîr tê de nebûn. Kurekî min hebû birçî bû dayîmen bi şev nedirazayî û em jî nedirazayî ji birçîbûna wî. Şîrê min têra wî nekir yanî ji wî re nebû. Wê çilo wê vêce alem kurekî dît nem ji bo xedik ez wî jî şîr dim. Dibêje Dibê wextê ku hevalên bi rê ketin çûn hemû herekî kurek bi xwe re bir ez tenê mam gom gota zilamê xwe gom gotê gom wallah el xwe nadeynim el xwe nadeynim ez bê kur vegerim ez fihê dikim bê kurekî vegerim ez ê ez ê vegerim wî kurkê sêwî ez jî bi xwe re got zilamê jî got got tu kêfa xwe Bihatiyam ew biriyam û deqena ku dibêje dibê wî xwedî dike. Dibê em çûna em derketina em birê de diçin em birê de derdikevin dibê Muhammed hembêza xwe ve ew kir. Şîr tê de nîne. Wek me got ku ji kurê wê re nîne. Dibê şîr vexwariye û vexwariye vexwariye heta wecihî sor bûye û dixew vecitiye. Û ku ez bînim ku şîr jî hê heye. Ku min hişte kurê xwe dî jî ku ew şîr da. Ku min şîr da, ku şîr da, ku wî jî vexwar û vexwar û vexwar heta ku ew jî raza û ku ew demek bû neraza bû. Dixew veçû. Xwedê Teala bereketê. Ku em em meha xwe dibêjin ku meha ke meha dû bibeşê ku qêlê wê pê ve nemabûn hingî piçûk bû. Ku em bînin wayê qolê qêlê wê ne Yani cihê şîr ha. Qêlê wan bîn wayî giran bû. Xwayî giran bû. Got tu şîr bû. Got kera ku em li ser sor bûn em pê dimeşin got nedimeşî got tariya xelkê bû got hevalê me got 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 dê bilezênin carê. Wala em nikarin bin got girgî bimênin. Bi vêca wextê ku hevalê me dîtin got vêca dilezênim got vêca ji min pirsîn got Helîma ew kera ku em pê hatine Mekkeyê ew kero çi kire jî? Kurd wala ev kere ew kere. Ew kere kere hate guhertin. Govecek pîrek el hatû dibêjan got Xwedê tiştek vî kerî de heye. Çîrok ne çîrok tiştek ker de heye. Çîrok ne çîroka şîr bûna vê ev meha ha zêde bûye. Çîrok ne çîroka şîrê Helîma ye. Çîrok ne Helîma ye, ne mêrê wê ye, ne kurê wê ye, ne meha wê ye, ne kera wê ye. Çîrok Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ê ku Xwedê Teala bereket xiste jiyana we nakê de hazirbûna yî nakê. Hazirbûna Pêxember aleyhi selatu weselam gelî biram dibêje dibê dema ku em gihane welatê xwe Saad Benî Bekir Bîlal Saad Benî Bekir bêm gihane wê dêm saleke ziwayî bû ziwabûnê û hişkbûnê hemû tişt xwaribû şînî nemabû av nemabû yanî saleke qeht bû dibêje Dibê Xwedê Teala bereketek xiste jiyana me de em nizanin ji ku de ji me re hat. Em bes em dizanin ku mêrê min ji min re got got Xwedê ez bihema ez bihema ev qa bereketa henakê dû vî sêwiyê heye. Dibê pezê me wextê got çû divegera têr. Got vê cê cîranê me wenakê got gotin got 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 nazarokê xwe na got got pezê xwe Bi pezê keça Um Zueyb, Um Zueyb Helîme ye. Heta navê jî nedigotin, xwe nedanî ku navê jî bêjin. Ha? Keça Um Ebu Zueyb re pezê xwe biyê wê re bişên. Ew bêqîmet kirin. Digot pezê xwe jî dişandin. Digot wextê ku pez diçû û divegera, got pezê min têr divegera, êwe birçî divegera. Bereketek xiste heyata wan em bereketa Pêxember aleyhi selam. Pêxember emrî bû du sal. Helîme taban di adeta Ereba de piştî got du sal tiban bû wê kurek vegerê de cem diya wî. Got bê me aniye Muhammed vegera de cem diya wî û gom gotî gom got ez ricayê ji te dikim. Ez bextê Xwedê de vî kurî ez ê dîsa bi xwe re vegerênim. Got diya wî qebûl nekir. Diya wî ya bêriya wî kiriya. Got elmuhim hingî Helîme ilhah lê kiriya got rabû qebûl kiriya. Taban Helîme jî kêm siyaset û diplomasiyet çûya. Gotiye Mekke xelk gelek xerîb tê de çin û tên nexweşî gelek heye û ev kurkê min nû gihaye û wazî bim teqene dûrî nexweşiya bim. Elmuhim dibin weke dibêje dibin ilha wê de qebûl kiriye got vegerînê. Taban Helîme erî rast e. Ekîd kêfa wî ji kurik re hatiye. Ekîd bereketa wî dîtiye. Lê belê mesleheta wî jî tê de heye. Heyata we xweş bûye, jiyana we xweş bûye. Dibê vegerandiye li cem xwe. Dibê rojekê ew birayê xwe derketine ji halê xwe dûrî. Dûrî xelkê ketine dibê di zilam hatine cilê spî li waye. Zilam in. Cilê spî li waye. Dibê wextê ku hatine destê xwe avêtine Muhammed û ew girtin û dirêj kirin. Birayê wî na baz da ji tirsa. Teqina herê bêjî diya xwe bavê xwe. Go baz dêm, taban her du zilamên hana ne zilam bûn, melayket bûn. Dibê hatine pêxember dirêj kirine. Singa wî qelaştine. Dilê wî derxistine û di teşteke ji zêr de. Dilê wî şiştine û piştre vegerandine cihê wê ne. Dibê wextê ku vegerandine cihê wê nake, diya wî û bavî wî taban Helîme, Helîme Sadiye û zilamê wê dibê hatine û pêxember jî ji halê xwe ji duyarî vetê. Lê dimêzên dibînin wa hê asarê şiqê heye. Wecihê pêxember sor e. Ser tirsahan. Hema Helîme û zilamê wê di cihê xwe de dibê rabe bi destê kurkê xwe bigirin em bibine ji diya wî re. Heta niha hatibû parastin ji niha û pê de vêca em ser ditirsin. Divegerine cem Amîne taban piştî demekê dibê divegerine cem Amîne dibêje dibê ve weke dibêje dibê Muhammed ez ji te re ênim kurê min va elhamdulillah qewîn bû baş bû em ê vêca em ê ez ê vegerînim mijel te. Amîne dibê ya Helîme çîroka te çi ye? Tu çima dixwazî vegerînî? Ma ne te bû te îlhah li min dikir, te zor li min dikir deqina gulçev te bimênî. Çi hate guhertin? Tu bê tiştek dîne. Dibêje dibe dibin weke dibêje dibe îlhaha Emîne de rabê çîrokê jê re dibêjê. Çîrokê jê re dibêjê dibê hal û mesele bivênaye. Li gorê xwe dimêzêne li singayî dimêzêne dibîne wayî tiştek eser nemaye. Rabê Amîna jêr dibêje, Dibê Helîme ti ser kurê min tirsî, ti ser vî kurkê tirsî, ser netirse. Ev kurkê her roja ku çêbû Xwedê Teala ronî da dinyayê. Şeytan nikarin nêzîkî vî kurkî bibin. Ev kurê min tiştekî gelek mezin li bendî heye. Gelek li bendî heye. Diya wî li bendî vî tiştê mezin e. Rojekê diya wî dixwaze ku wî bi ehlê wî bide naskirin, bi xalanê wî. Xalanê wî kî ne? Xalanê wî na Benî Necar in, li ehlê Medîna Munewwer in. Dibêje dibê kurik aniya û hatiye cem xalanê wî. Keyfa kurik gelek hatiye Pêxember aleyhî selam emrî şeş salî ye. Keyfa wî gelek hatiye xalanê xwe nas kirin û kurekî wilo xweşik, kurekî wilo bi îhtîmam û xalanê wî jî gelek kêfa we jê re hatiye. Xwarziyê wayî dûr e. Kurê xwe we Amîna ye. Li cem wanakê demekê maye û piştre vêce xatir xwestiye deqene vegerine Mekkeyê. Dibê ji Medîneyê derketine. Teban bilmunasebe Medîne berî Îslamê navê wê nake Yethrib bû. Yethrib. Piştî pêxember çûye de navê bû El Medîne El Munewwere. Dibêje dibê li Yethrib berê xwe derketin berê xwe dane Mekkeyê. Dibê gihane deverekê deverekê navê El Ebwa. Dibê li wê dê diya wî nexweş ketiye. Teebî teebî bû mandû bûbû he û piştre mubaşereten nexweş ketiye û di cihê xwe de jî wefat dibê. Yanî dirêj nakê. Pêxember aleyhî selatu weselam ji desthilanî dikevê. Zaroka lê diyayî pêşa wî wefat dibê. Pêşa wî dimirê. Taban ê ku pê re alî alî bi kar rabûn diya wî veşartin Pêxember aleyhî selatu weselam gelek li ber diya xwe ket. Pêxember Hanana diya xwe dît. Pêxember bavî wefat bûbû lê weke dibêje divê vê agadar nebû çimkî dizgê diya xwe de bû. Çê bû bavî wefat wefat bûbû. Lê belê niha Pêxember aleyhi selat weselam bi çavê xwe dibîne ku diya wî pêşayî ve wefat dibe. Û dilê wî dişkê. Û yekem weke dibêje bi qursîtiya vê dinyayê û nexweşiya vê dinyayê dibîne û hê emrê wî nake şeş sal e. Pêxember aleyhi selam gihadine Mekkeyê. Piştre kî ber barî wî rabû? Kalkê wî nake Ebdulmuttalib. Ebdulmuttalib karê wî na weke me got bi xwe girt teqena got barî wî radê. Gelî bira Ebdulmuttalib ew anî nav zaroyê xwe. Taban zaroyê Ebdulmuttalib amê pêxember in. Di nav wa de ew xwedî kir. Di nav wa de ew xwedî dikir ji ber ku hinek hebûn. Zarwê Ebdulmutalib di emrê pêxember de bin aleyhi selatu weselam û yek ji wan nake emê wî Hemze. Hemze bin Ebdulmutalib şerê dedê şerê xwedê Hemze. Hemze yek ji wan bû û bwara nava de xwedî dikir. Dibê adeteke Ebdulmutalib hebû dema ku seh Ji Kabê re çêdibû, sicadeke wî zarî wî nake. Sicadeke wî dibirin dayîne ber sihê, deqene Ebdulmuttalib werê li bin rûnê, weke seyîdekî ji weke dibê zeîmekî, mezinekî ji mezinê Qureyş bû. Dibê dema ku sicada wî çû berî gorê, kes çikî newêrîbû ku li ser wê sicadê rûnê. Ku zar wê Ebdulmuttalib çûn, ku li wê de disekinîn, wê li bendî bavê xwe diman heta ku Ebdulmuttalib hatibane. Ji ehlê Mekkê, ji mezinê Mekkê kî hatibane, wê mêne sekinî heta Ebdulmuttalib werê. Ji xerîb bane, ji derveyî Mekkê bane, ji xwe her diman heta Ebdulmuttalib werê. Lê ê bi tenha ê ku ev sîdor ber wî şikestî bû, pêxember bû aleyhi selatû weselam. Zarok bû, ku wê ji mal derkeve û berê xwe dê sicadê. Ku tu ser sicadê dirûnişt. Ku vêca amanî wî ê mezin ku diketin pêşiya wî de men'a wî dikirin. No ev rêz û îhtîrama kalkê xwe bigire. Nabînê bê xelk çûn kalkê te dimezînin û tê ser dirûnê. Dibe carek do Ebdulmuttalib wa dexeyîdiya lê nexweş hatiye. Min çilo men'a vî kurkî dikin. Min çilo men'a Muhammed dikin ku ser vî cihî rûnê. Erê xeyrî wî belê bes ew na. Û her ku dirûnî jî ku Muhammed el cema pirsî ka Muhammed? Ku ye? Û ji pêş mezinê Qureyşiyê û mezinên ê ku dihatin Mekkê jî ji pêş we ve daîmen destê xwe dixiste nav serê Muhammed de aleyhî selatû weselam û pora wî nakê wilo destê xwe ser dibir û destê xwe ser pişta wî re dibir. Û digote xelkê digot kurê min ev kurê min tiştekî gelek mezin li bendiye. Gelî bila dihnê welê bê, nîşanên nîşanên mezinbûna pêxember û çêbûna pêxember aleyhî selatû weselam mezinbûna wê nîşanê wê derketin hê di biçûçkayiya wî nakê de. Ew hijêkirina ku Ebdulmuttalib got da pêxember û pêxember jî pê hate tesîrkirin, pê ve hate girêdan. Du sala bi delalî, du sala bi qedrekî ji ê zarê xwe bêtir dît, kete dilê pêxember de aleyhî selatû weselam. Pêxember gelekî hişkakê xwe jî dikir. Lê belê ev heşêkirina jî berdewam nebû. Piştî du salan emrê Pêxember aleyhî selatû weselam emrê wî bû heşt salî û kalkê wî Ebdulmuttalib jî wefat bû. Gelî biram, gelî biram dibêjin Pêxember aleyhî selatû weselam xwedîkirina wî ne bû muhmeta kê vê carê bûye amî wî nakê Ebû Talib. Anî Ebû Talib ew bi ceber barê Pêxember aleyhî selatû weselam rabûn û xiste nav zarokê xwe de. Xiste nav zarokê xwe de û barê xwe dî kir. Pêxember aleyhî selatû weselam li ber destê Ebû Talib vêcem mezin bû û bû xort. Mezin bû, mezin bû, bû xort û wextê ku vêca pêxember di hinê Xwedayê de vêca fêm dike, rabû izin ji amê xwe xwest ku inu alîkariya wî bike û ew jî bişuxile de qenat ber barê wî ew jî rabê. Rabê dibêje dibê pêxember dibêje bi vêca min şivantiya pez kiriye. Şivantiya pez kiriye ev karê ku hemû pêxembera kiriye. Pez. Çima pez? Ji ber ê ku karibe şivatiya pez bike, insanekî dil bi rehm e, insanekî bi sebr e, insanekî li helat gerê. Wextê ku ev peza hanakê pezek har e, pezek baz dê, pezek nexweş dikeve, pezek dixê qareqar, divê bi heletê hanakê re zanibê helkî. Û ê ku zanibê pazara teamulê bike di vê haletê halokê de weke dibê divê hin gaveke ewil divê gaveke yekem ku karibê beşer jî kê xwedî bike û teamulê beşer re jî bike. Gelî biram ulema dibêjin dibê di nav ereba de ê ku pez xwedî dikirin dilbirahm bûn lê ê ku deveh xwedî dikirin bi nefsik bûn. Bêhna wa bilind bû weke bêhna deveyê. Wilo adetê wa nake adetê wa hişk bûn, cilif bûn. Ji bo wê yekê gelî biram terbiye û xwedîkirina pez bû weke dibêje dibê karekî hemû pêxemberan pêkirin. Pêxember aleyhi selatü vesselam gelî biram Ebu Talib biryar da ku bi destî wî bigirê û yekem car wî ji Mekkehê derxê. Çilo çêbû? Çawa çêbû? Kî dît? Û ku gota Ebû Talib got Ebû Talib ev kurkê hanakê dorî xelkê xwe wê tadê lê bikin. İnşaallah Teala alîkariya Xwedê Teala inşaallah Teala em ê vî tişê hanakê bizanibin di hefteya werê de inşaallah û heta wî wextî em bibin xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.